Rûdaneka hatnûçûnê sexit li ser rêka Hesenî bo komelgeha Çire li sinorê qeza Berdereşoy daye ku barhelgirekî ji corê tanker çûye di nava dikanekê de û xwe li şeş otombêlî dî dayne. Her wisa jî otombêleka dî niha di jêr wê otombêlê de ye ku corê Opel e. Min divêt ez dîmenên baştir bo hewe veguhêzim eger di dîmenan de diyar bît. Otombêleka Opel niha jî li jêr wê barhelgirê de maye. Wek hûn di dîmenan de dibînin êdî ziyanên mezin ên madî gehiştine vî cihê. Dîv zanyariyên seretayî ta niha kesek birîndar e. Ev otombêle hişta di jêr wê barhelgirê de maye û ziyanên mezin gihandîne vî cihê. Ku li dikaneka kelûpelên nav malê ne û şîşewatin. Xelkekê yekcar zor li vêrê amade ye. Eger ez vî mamî werbigirim. Belê ev e dîmenên rastewxweyên vî cihî ne ku ziyanên mezin gihandîne. Xelkek li vêrê amade ye û polîs û bergiriya şaristanî jî li vî cihê amade ne hewl didin ku vê bar hergirê li cihê wê bi derêxin ku ziyanên mezin gihandîne vî cihî. û her wisa jî ziyanên mezin gihandîne çend otombêlekên dî bes ew otombêl ji layê bergiriya şaristanî û polîsên hatin û çûnê hatine rakirin. Jimareyeke yekcar zor ya xelkî evrûke û niha li vêrê amade ne. Ew otombêla ji corê Opel ku ketiye jêr wê bar hergirê kes tê de nebûye. Ji ber hindê jî Ziyanên zêdetir ji ku bi vî cihî ketîn ziyanên madî ne, çi ziyanên giyanî nebûyne ta niha. Ta niha jî otombêlek ya corê Opel temamî têk çûye û hêşta li jêr barhelgirê daye. Eger ez şahidhalekê li vêrê werbigirim, mam mam ev demê te baş bît. Tu şahidhal bûyî. Rûdan çawa bû? والله چاو چه والله تقريبا شو حوس سيارة غير ابو راوسيان وما نزيد الا افتنكر هات جوري اوبرج جبنيه اوبرج كفتبين هما اوبلكا هما خدي ستر كر وشو حوس سيارة جماعة يفجاري زرر بو او جي محلك او تيد بني ولا محلي تام انا لا والله منير شو كاين Baş e Opel li jêr barelgirê maye ta niha. Çi kes di nava Opelê de لا nebû? لا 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 او خدان ويري راوسيان خدان اوبل ويري كسر رابطيك كسر نبي لا كسر نبي Abi çi biye seyare seçer seyare da'mine u terele hat. Bele birin birin ew kirine ser tırmel hemî birin. Çi diyar tırmel? Bele hemî birin hemî kirine ser abi Çend kes birîndar in? Kaz birin darin elhamdülillah hemî selamet. Na na eva kirê karê lê kaz Mam xêzana te jor bû. Ne aydê jin birayê min e jor vebî. Ew birîndar bîye. Werhaya bas çi niye zor niye îşa. Rewşa wî çawa ye hatiye veguhastin? Baş e elhamdulillah. Elhamdulillah. Çek birîndar bas baş e. Belê wek di dîmenan de zerarên madî yên mezin gehiştine vî cihî. Barhelgir bi temamî jî çend otombêlek têk dayne û her wisa barhelgir bi xwe jî hatiye têkdan.